Îro Pêşangeha Navdewletî ya Şamê ya taybet bi avakirin û bînasaziyê dest pê kir, lê çi bala min kişand? Binêrin, 250 kompanî tê de amade bûne. Ji wan 250 kompanî, 200 kompanî yên Tirkî ne. 200 ji 250 yan yên Tirkî ne. Yanî ji Sûriyê re gelek sar bêguman lazim in ji bo ku ew welat were avakirin ji ber ku wêran bûye. Ji avakirinê re Sûriyê dixwaze para wê ya sereke ji bo Tirkiyê be belkî. Tirkiye dixwaze para wê ya sereke ji bo wê be. Sûriyê jî weke ku diyar dibe bêhtir xwe nêzikî Tirkiyê dike. Ev demeke xwe amade kiriye Tirkiyê ku dest deyne ser sektora avakirina wê welatî. Lê Qeter jî heye. Tirkiye, Qeter dixwazin destpêkê alîkarî bidin Sûriyê ji bo ku bikaribin para mezin ji avakirinê bi dest xwe ve bînin. Bi beşdarbûna 250 kompaniyên cuda bi warê enerjî û bînasazî û peywendiyan, yazdemîn gera Pêşengeha Nêvdewletiya Şamê bo dema sê rojan berdewam dibêt. Tirkiye bi 200 kompanyayan beşdar bûye. Ev tê wateya ku Tirkiye piştgiriya ji nû ve avakirina Sûriyê dike. Bi piştevaniya me û piştevaniya navdewletî wê Sûriye bi awayekî bihêz rabe ser xwe. Bi izna Xwedê piştî pênc salê din wê Sûriye cuda be. Welatê Sûriya tawa ku niha ji ber sizayên nêvdewletî nikare girêbestan digel welatên dî encam bide û wê teknolojiya pêşkeftî derbasî xaka xwe bike. Lê bi rêya kompaniyên xwe yên derveyî welat mîna Îmarat û Tirkiye ev sînore şikandin. Ev gaveke nû ye ji bo destpêkirina çareseriya Sûriyê û vekirina deriyên Sûriyê li pêş Ewropa û welatên cîran û birayên Ereb. Alîkariya kompanyayên biyanî bo geşkirina aborî û destpêkirina qonaxeke nû ya avakirina Sûriyaya nû ye. Sîstemên enerjiya rojê giringiyeke zêde di nava pêşengehê de pê hatiye dan. Ji ber krîza Sûriyeyê û nebûna elektrîkê, kompaniyên beşdar dixwazin baştirin kelûpelên wê sîstemê derbasî Sûriyeyê bikin. بعد السقوط لهلأ ما راحت العقوبات بشكل نهائي. Piştî rûxanê heta niha ceza bi temamî nehatine rakirin û hîn jî qedexe li ser muameleya bi Sûriyê re heye. Lê çareseriyên me yên taybet hene. Kompanyayeke me li Dubey heye. Em kelûpelan hinardeya kompanyaya xwe li Sûriyê dikin. Ên ku bixwazin me ceza bikin, bila me ceza bikin. نصدر لشركتنا بسوريا ويلي بده يعاقبنا يعاقبنا. Mezintirîn pêşengeha havbeş bi warên cuda wek enerjî û bînasazî, peywendiyan û pêşesaziyê piştî rûxana rejîma Esed tê vekirin. Armancê ew e ku bi rêya vê pêşengehê peywendî di navbera kompaniyên navxwe û yên biyanî durist bibe û girêbest werine encamdan û ew teknîk û keresteyên pêşkeftî derbasî Sûriyeyê bikin. Dilxwaz Mihemed, Rûdaw, Dîmeşq. Spas we temaşe kir temaşevanê nêja roja şemiyê careke din em ê saet 7 bi hev re bin heta wê demê xatirê we.